بەێ ئیدیۆلۆژی و مرۆڤاتی ji hevdê cuda nebiraye min. ئیدیۆلۆژی tişteke ku hinka ji te re nivîsandiye gote biya wan bike û tildûv gotina wan herê çilo tu rabê, çilo tu rûnê, çilo tu bixwê, çilo tu vexwê, çilo tu bidê, çilo tu bistînê, tu çilo jiyana xwe birêve bibê. Mirovî û însaniyetî tiştekî xwezayî ye ku ji cem Xwedê daye te ku naye guhertin ew dilê te de ye, hişmendiya te de ye, serê te de ye. Wexta ku tu carna hinka dibînî hinek dibêjin em oldarin û bahweriya me li ola me tê û tiştê ku ola me ji me re gotî bahweriya me lê tê lê tu pirsikê ji nava olê jê pirse ebê na tiştê wilo di dînê me de di ola me de nine. Ezîzê min heye lêbelê hişmendiya te û ew mirovatiya ku xwezayê daye te wî tiştî qebûl nake û nahêlê ku tu qebûl jî bikê di hişmendiya xwe de. Vêce însanê dilsafî bê, însanê paqij bê ku çi qasî tu îdîolojiyê xerab deynê pêşiyê xera nabe birayê min. Ji ber ku hêka paqij di qaqilka xwe de paqij e û hêka xeraba di qaqilka xwe de xerab ye. Lê ew kesê ku li dû van îdîolojiya diçin û wî karî dikin heger ew îdîolojî nebûna jî wanê ew kar bikire. Ji ber ku fikir û hişmendiya ku Xwedê û xwezayê dayayê li ser xerabûnê hatiye avakirin. Ji ber wilo jî ew kes tiştê xerab dike. Merhema min çi ye? Ez dibêjim başî û qenciya însan ew danike ji dana Xwedê ye ku Xwedê didîye. Ne sûcê îdîolojiya ye ku îdîolojiya dixwîne yanî çûye ser fikirê îdîolojîkê hal û xera bûye. Heger tu zêr 10 sala jî bikê binê erdê ku tu derê xê ê şewq bidê zêrê bimîne zêr xera nabe. Lê ku te têlikek yan jî sêlikek yan jî hasinek te kir binê erdê piştî heyvekê tê werê ku wî zingar girtiye. Vêca bahweriya xwe û hişmendiya xwe û dilê xwe bi mirovatiyê qewîn bikin û bihêz bikin ji ber ku mirovatî di ser hemû tiştî re ye. û mirovatiya te ber dîn û bahwerî û îdîolojiyê ji te re ava bike. Ne îdîolojî te ava bike. Silav û rêz ji bo her însanê birêz.